Hayran ez dibêjim nabe. Qet nebe şansekî bide min. Çêleka te ye qirix, ça canekê minî montofon. Anha tu qelen dixwazî ji min ji bo canekê te çêleka min bîne kel. Tu qelen dixwazî. Rast bibêje. Nizanim êdî. Haya me çi qas ji mîkrop ango mikroorganîzmayên di bingeha nexweşiyên em derbas dikin de cî digirin heye? Rêjeya wan e di laşê me de çi qas e? û dema ev rêje di guhera encamê de ji bo me çi neyînî derdikevin? Gelo em çi qas bi van mikroorganîzmayan re lihev hatîne? û dema ev lihevhatin xira dibe, kîjan nexweşî derdikevin? Peyva mikrobiyom cara awil ji hêla genetikzanê xelata Nobelê wergirtî Joshua Lederberg ve hatiye pênasekirin. Mikrobiyom tê wateya ekosîstema zindiyên di ciyekî de sînordar de dijîn. Mikrobiyota jî ji bo mikroorganîzmayên di van ciyên sînordar de dijîn tê gotin. Mikrobiyota ji şênkatiyan bigire heta ajalan hemû organîzmayên pireşane ku li ser wan xebat tên kirin de tên dîtin. Mikrobiyota ji bakterî, arke, protîst, vîrus û karyan pêk tê. Ji sedî nodî şanikên laşên me ji mikroorganîzmayan pêk tê. Sedî dehê mayî de jî şanikên laşên me cî digirin. Ev tiştekî rast e ku mikroorganîzmayên laşê me de cî digirin ji aliyê jimarê ve li ser şanikên me re ne û ji şanikên me bihêztir in. Em bi van mikroorganîzmayan re lihevkirî dijîn. Dema mirov li mikrobiyota laşê xwe re lihevkirî bijî encamê de tu nexweşî dernakevin û tenduristiya mirov baş dimîne. Li ji ber derman an jî ji ber faktorên din mikrobiyota laşê me xira be, encamê de gelemperî hin mikroorganîzma zêde dibûn û ev yek jî dibe sedema enfeksiyon û nexweşiyên din. Wek mînak, encama xirabûna mikrobiyoma dêv didan dirizin, bêhna pîs çêdibe, nexweşiyên periodontal derdikevin. Mikrobiyoma dev li ser ya roviyan jî bandor dike û encama xirabûna mikrobiyoma roviyan de nexweşiya enflamasyona roviyan zêde tê xuyanê. Piştî jarbûna îmûnîteyê jî rêjeya van mikroorganîzmayan diguhere û nexweşî derdikevin. Beşên ku di laşê me de zêdetir mikroorganîzma dihewînin wiha ne: dev, boz, çav, rêyên hilmijê, pergala aşik rovî, pergala genîto-urîner, bi taybetî jî roviyan de zêde ne. Di vê wêneyî de jî tê xuyan ku di kêjan beşên laşê me de zêdetir kêjan mikroorganîzma hene. Hin bakteriyên roviya qalin de bi cîbûne vîtamîna K'yê çêdikin ku ev vîtamîn di meyandina xwînê de kar dike û rê li ber hin nexweşiyên berbixwînbûnê ne digire. Her wiha ji xeynî vê bakteriyên roviyan da di çêkirina vîtamîna B'yê de jî cî digirin. Di roviyên me de herî kêm hezar cûre bakterî hene. Her mirovî de herî kêm 160 cûre tên dîtin û ji van hemûyan 18 cûre me hemû mirovan de hevpar in. Di lêkolîneke li ser ajal û mirovan hatiye kirin de derketiye holê ku obezan de rêjeya bakteriyên Firmicutes zêde bûye, Bacteroides kêm bûye. Di kesên jar de jî rewş li hemberî vê dibe. Tê zanîn ku Firmicutes dibe sedem ku polîsakkarîdên nayên hezmkirin bên hîdrolîzkirin. Dema rêjeya bakteriyên Firmicutes sedî bîst zêde û ya Bacteroides jî wek wê kêm dibe, ev yek dibe sedem ku mirov ji xwerekan zêdetir enerjî û rûn werbigirin. Dergûşek dema tê dunyayê sterîl e û di laşê wê de qet mikroorganîzma nayê dîtin. Lêbelê dema ji kanalên dê ên zayînê re derbas dibe, rastî hin cûre mikroorganîzmayên dibe û wan werdigire. Ji bo kesên bi awayî sezeryan tên dunyayê wergirtina van mikroorganîzmayan kêm e. Ji ber vê jî ev dergûş di salên ewil ên jiyanê de hinekî pirskirêk dikişînin. Li gor lêkolîneke zanistî, bexşandîbûna dergûşeke bi rêya asayî dibe, ji yeke bi rêya sezeryanê dibe bihêztir e.
Di lêkolîneke din de bakteriyên Veillonella atypica ku ji keseke bazder hatine wergirtin, bi 16 mişkên laboratuwarê hatine derzîkirin. Wek koma kontrolê jî bakteriyên têkiliya wan ji laktatê re nîne raguhestine ji komeke din e bi 16 mişkan pêk tê. Piştî ku mişk di banda bazdanê de hatine bazdandin, diyar bûye ku ew mişkên bakteriya Veillonella atypica wan hatiye raguhestin ji yên din zêdetir bazdane. Komek mirovên zanistê ji sê mêrên ku qonaxa dawiya depresyonê de ne mînakên gaytayê wergirtine û raguhestine 14 mişkên laboratuwarê. Sê mînakên gaytaya mêrên tenduristiya wana baş jî raguhestine 14 mişkên di koma kontrolê de jî girtine. Encama lêkolînê de hatiye dîtin ku ew mişkên gengazê bikevin depresyonê, êdî ava bişekir nebijartine. Ango ji tiştên xweşa wan biçare dilsar mane. Her wiha hatiye dîtin ku mişkan di gêjgerînekê de bi nîgeranî tevgeriyaye û di beşên gêjgerînekê ên nas nakin de werdewê de reviyane. Em hatin dawiyê hevalno, êvî dikim hûn îro jî hînê tiştek nû bûn. Heta demeke din xwe baş binêrin.